dîrokê de bêguman gelek kelî û bûyerên nîrxweha hene. Lê bandora bûyerên bi vî rengî di wê keliyê de zêde nehatine ferqkirin. Jetzt möchte ich Ihnen Frau Dr. Rosa Luxemburg vorstellen. Eine schwere Verbrecherin steht. Lieber einen Volksaufstand als den Krieg. Sie trägt den Namen die Rote Rosa, nicht zu Unrecht. Die Völker sollen in Frieden zusammenleben. Yek ji van jî ew bû ku di nav kevtûlefta şerê qirêjiyê li ser axa rojhilata navîn de li darxistina konferanseke jinan bû. Ji bo pirsgirêkên rojhilata navîn bibe çareseriyekê bingehîn û ev xet, ev pêvajo hemû rojhilata navîn de bibe wek rêbazekê bingehîn. Rojhilata navîn cihê ku mirovahiyê cara yekem jiyan lê ava kirî. Erdnîgariya ku dayîkên Xwedawet tovê jiyaneke bi nîrx lê çandin lê mixabin pişt re ji destê wan hat dizîn. Belê li ser vê axa qedîm bi pêşengtiya jinên Kurd cara yekem hemû jinên rojhilata navîn jinên ji Afrika, Hindistan û Avrupayê hatin gelhev qala rê û rêbazên berxwedana jinan kirin. Li hember Panteona Xwedayên serdest jinên rojhilatî banga yekîtiyê Xwedawendên hemdemî kirin. Kurd wextê aştiyek bikin, Kurd wextê çareseriyekê demokratîk bikin, qedera çar welatî ve vî pêvajoyî pêş dibin. İran, Irak, Suriye û Tirkiye. Belê temaşevanên êja. Konferansa jinan ya rojhilata navîn cara yekem bi banga rêberê PKK Abdullah Öcalan bi armanca dengê jinên rojhilatî bilindtir bibe pêk hatibû. Di yekê Hezîranan 2013 de bi pêşengtiya jinên Kurd konferansa yekem hat li darxistin. Li cihê ku mirovahiyê bingeha şaristaniyê ava kirî, li cihê ku jinan bingeha jiyaneke wekhev ava kirî, jinên rojhilata navîn hatine gelhev. Jinên ku ji her welatekî rojhilata navîn li paytexta Kurdistanê li Amedê kom bûbûn bi navê konferansa jinan ya rojhilata navîn civînek li darxistin. أو أسس أي مشروع ينتشل هذه النساء فقط حضورنا نتكلم عن نفسنا about the children and what the Israelis were saying about Syrian people, no matter where it's coming from. And we know that all of this is destroying us, giving us cancers. Also the West. Malan Ayjo'ya söylemek istediğim şey bize biraz Afganistan'daki kadınların durumuyla ilgili daha somut bir şeyler aktarabilir mi? Ket o fedakartiye mezin jibuna azadiya mejna kirheki fedai hemû berjivendiye aziztiye dünyaya de eku serdesta jibome revadîtî hember wîna çalakîn ki Kurd. Ev dîrok ji hêla kombîna jinan ve dîrokeke girîng e. Ew cara yekem bû ku jinên siyasetmedar, nivîskar, aktivîst, berxwedê, rewşenbîr û her wekî dîn hatin gelhev. Jinan astengî, pirsgirêk û tune hesbandinê li hemberî xwe nîqaş dikirin. Sedemên binkeftina jinan ya dîrokî nîqaş dikirin. Gelek zilm û zordarî dîtine li hember çi li hember perçiqandina cinsa jinê an jî li hember nenasîna netewa wan. Yani wan li cihê ku winda kirî, îxanet li wan hatî kirin, li rastiya xwe digeriyan, hişmendiya baveksalar teşhîr dikirin û hesab dipirsîn. Li her deverê cîhanê barê jinan giran e û jin bi heman pirsgirêkan re rûbû dimînin. Lêbelê pirsgirêkên jinê li rojhilata navîn zêdetir dişibin hev. Konferansa jinan ya yekem li ser vî esasî sekinî bû. Aliyê herî girîngî konferansa yekem ew bû ku jin di çarçoveya pirsgirêkên hevpar de hatin bahev. Konferansa yekem bi slogana Jin Jiyan Azadî li ser navê Sakîne Cansız, Fidan Doğan û Leyla Şaylemez yên ku ji bo berxwedana jinan tim di nav liv û tevgerekê de bûn pêk hat. Jinên ku ji 23 welatên rojhilata navîn yê Avrupayê, ji welatên Afrikaya Başûr, Hindistan û Pakistanê tev li konferansa yekem ya li paytexta Kurdistanê bûyî, bi coşeke mezin berxwedana jinên Kurd silav dikirin. Rexnê herî balkêşiyê di konferansa yekem de hatin kirin ev bûn. Jinên li ser erdîgariya rojhilata navîn banga dest bidin hevdû tim bi dengekî lewaz dikirin. Lêbelê di vê konferansê de hemû jinan bi hev re dengê xwe bilind kirin. Jinên li rojhilata navîn bi awayek rêk û pêk tecrübeyên xwe bi hevdû re parve kirin. Ewan êdî ferq dikirin ku hewceya ew bibin yek û li hember pergala serdestiyê ancak bi vê yekîtiyê dikarin bi ser bikevin.
Di konferansa 2013 ya ku sê rojan berdewam kiribû de ji lê rojhilatî rol û rista jinan ya di qadên cuda derî qaş kirin. Jinan tecrübeyên xwe bi hev re parvekirin û ji bo avakirina xeteke berxwedanê pêşniyarên xwe kirin. Belê bînerên hêja. Piştî 8 salan konferansa jinan ya duyemîn pêk hat. Konferansa duyemîn bi pêşengtiya jinên ji 4 parçeyên Kurdistanê yên li Rojhilata Navîn û Afrikaya Başûr pêk hat. بەڕاستی ئێمە بەشدار بووین ئەمڕۆ لە کۆنفرانسی ژنانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و باکووری ئەفریقیا ئامانج لەم کۆنفرانسە ئەوەیە کە ئێمە وەکو ژنانی کورد بتوانین ئەو خەباتی دیموکراتیە کە بەدەست هاتووە تا ئێستا بڵاوی کەینەوە لە نێوان گەلان و وڵاتانی تردا. Di konferansa duyemîn de ji 18 welatan jinên siyasetmedar, aktivîst, femînîst, akademisyen û ji gelek qadên cuda jin tev li konferansa li Beyrûtê pêk hatîbûn. يعني في بعض البنود التفصيلية يلي راح تكون بعهدة اللجنة اللي راح تتشكل. Konferans bi slogana em ê yekîtiya jinan û şoreşa demokratîk ava bikin hat li darxistin. Jinên ji 4 parçeyên Kurdistanê yên ji Tunus, Tirkiye, Irak, İran, Suriye, Mısır, Yemen, Sudan, Afganistan, Urdun, Libya, Fas, Filistînê berê xwedan konferansa Rojhilata Navîn. Konferansa duyemîn ya ku li paytexta Lubnanê pêk hatiye di pêvajoyeke ku Rojhilata Navîn û Afrikaya Başûr ji her awayî ve di nav qeyranê de bû hat li darxistin. Di van salên dawî de li herêmê welatên ku para xwe ji şer dagirkirin, faşîzm, despotîzm, qeyrana aborî, şerên mezhebî, bê îstikrarî û tundiyê negirtî tunebûn. Ji ber vê yekê di demeke wek niha de li nîvê Rojhilata Navîn hatina jinan ya gelhev bi her awayî bi qîmet û girîng bû. Sirri jiyanê wek jinan di Rojhilata Navîn de çawan bikan vê sirri jiyanê hîn zêtir kurtir bikin malbatkî çawa pêwîst e jinekî çawa zlamekî çawa jiyanekî hawbeş çawa werî meşandin ev jinolojiya ancak merdikar bê vekerê hîn divê aslında em kurtir bibin û em bikan di Rojhilata Navîn de gavên pir girîng em bavêjin. Li gor naveroka konferansa duyemîn qeyran û qawsa ku li navenda Rojhilata Navîn dest pê kiriye encama şerê sêyemîn yê cîhanê ye. Ji ber vê yekê jî berxwedaneke hevpar nebê navê ye. Li Rojhilata Navîn astengiyên li pêşiya jinan û yên li pêşiya azadî û demokrasiyê wek goşt û neynikê bi hevdû vegirê dayîne. Ji ber vê yekê jî demokrasî û azadî ancak bi azadbûna jinan û bi pêşengitiya wan pêkane. Li hemberî pirsgirêkên hevpar, çareseriyeke hevpar bi awayekî lezgîn hewce dike. Belê bînerên hêja. Îro jinên Kurd gihaştine wê astê ku ne tenê ji bo jinê Rojhilata Navîn ji hemû jinên cîhanê re pêşengtiyê dikin.